Ewnê hanê belgê tiriyan, ewnê hanê mesele qeysîne me eş kirine bona zivistanê. Ava jî boy zivistanê me girtiye. Wele xweşiya êdî ew tiştê berê yek mezinê berê digotin me re gotine jî niha qofê me de nemaye. Zanî? Yanî niha em nikarin haşa derekî bikin bêjin hakî me dî hakî hakî kir ew em nikarin bêjin. Yanî tiştê me derbas kiriye ev o. Û ji ev nano jî heqeta Xwedê ev nano xweş e. Yê kirînê nayê xwarinê. Bira heve yanê mêrê ew ê nake yanê nan petina ku me kurmanciyê zaf xweş e. Tendûr, kuçik, nan, petin, hevîr kirin. Îja jinên ha duyên zor e me re. Heqet jî duyên zor e. Me qe nizano. Me zor xwî dikir, me pez didot, me tem dikir, me teşî dikir, me emenî xolçe wele çê dikirin, me nanê xwe jî ro bi ro dipeht. Nola vana yek roî du hefte sê hefte jî na me ro bi ro dipeht. Me vê derê zozana şe dişkinî, me rîsê xwe reş reng dikir wê derê, me dibirî jî dikire emenî, dikire xolçe, me dikire ber. Nanpetin niha ji qolayî bûye. Berê me hevîr tirş dihişt, îjo me radûs wê hevîr dikir, îjo du seheta nanê me hildihat, îjo paşê me tendûr dadida, îjo paşê nan dipet. Îjo eva loşê me ne, ew destenan in. Eva wan konservê me kurmanciyê, ev konserve ne me girtine. Ez çiya xwe re bêjim. Îcar me ser tendûrê keledoş çêdikir, me yêmek çêdikir. Îcar niha diha tîp derketine mesele kes agir zêde danode. Yani ev tiştana me dikirin. Em çûne zozana me pez didot, dev diqetan, şîr digirt, penêr digirt. Şîr makînê dixist, îşê me kurmancî berê zehf giran û yê niha qolayî bûye. Wele niha îdî em diha em jî hatine vê ewê îdî îşê me jî qolo ye wî çaxî zor û ber şilî şilopa me agir da da me te mesele tendûr da da me cara çadirê da vê dixist zarê xwe dane dorê yanî me jî cefakî mezin dît. Oca niha diha dinya xweş bûye her keşî xweşî dîne. Oca eva nano niha mesele maya teze hazir derkeke mesele hevîrê xwe dikî sihetek şûnda tendûra xwe dî nanê xwe dipêjî. Maya me berê girkeke ha hevîr dihîşt. Ewa hevîro dima sivê mesele te hew nihêrî hevîrê cînorekî tune yo dihat me nêvî dikir didayê ew pêyo hevîr dikirin. Mayo hazir tune û me ew hevîro dihîşt. Yanî a çon hon non dipêjim girikeke ho me dihîşt kire nava arê xwe sê me radû pê hevîr dikir. Yer a ji a niha diho ma hazir derkekiye. Mayo penêr hazir e. Me berê mayo penêr jî me mesela şîlof, genim, mesela pê leymûn ev tiştana ê leymûn tûzî mesela me pê van tişta digirt yanî penêrê wî çaxê kê jî dixwaş salixlî hingî ev penêra maya teze derket ke êdî salixjî lîn salixlî nîne. Yanî me tiştê berê heqeta Xwedê jî zehf salixlî û mesela hevîrê me dipeçî, penêrê me digirt jî, yemegê me çêdikir jî. Niha her tişt bûye ceyran, her tişt bûye tîp, berê me agir da da yemegê xwe ser çêdikir. Me nan ha dipet, yemegê xwe diavîte tendûrê hetanî xasekî em radûn yemegê me çêbûye. Ev kele ev keledoşa erdîşî ye. Em berê pincara xwe zer dikin. Kartolê xwe dixinê paşê em paşê goştê xwe dixinê û paşê ew tem mum keliya îcarê em keşkê xwe dixinê. Ew spî tang e, elegez e, cax e, nîskin. Mesela keledoşê de eva tiştana hemû hene. A me goşt xistî. Kartol xistinê, nîsk xistkî û eva keledo pincara em diçin zozana şa bazarê diçinin tînin dixine vî yêmegî. Îca wele hemî re afiyet e. Îca em vala dikin dixwin.